Ji Stûdya Erkê Dembaş nûçeyên demjimêr 6 dest pê dike, destpêkê fermo ser nûçe. Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku dawîn pêşhateyên hevkêşa siyasî û li ser erdê didine xuyakirin ku Tirkiye wê derbasî herêma Cezîre û Kobanî bibe. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Omer Koçerî ragihand ku tu hevdîtin navbera PDKS û PYD'ê de tune ye. Endamekî encûmena bi navê Encûmena Sûriya ya Demokratîk ya ser bi PYD'ê ve ragihand ku pêwîst e rejîma Sûriyê kiryarên Tirkiyê yên kevin ji bîr nekin, li gel PYD'ê li dijî wan rawestin. Artêşa Tirkiyê gundewarê Dirbêsiyê bi top û çekan erimanc kir. Dubare silav. Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di godarekî de dawîn pêşhateyên hevkêşa siyasî û li ser erdê didine xuyakirin ku Tirkiye wê derbasî herêma Cezîre û Kobanî bibe, ew jî eger PYD li ser siyaseta xwe berdewam be. Endamekî Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotarek derbarê rewşa niha ya herêma Cizîrê û Kobanê û bijardeyên PYD'ê li wan navçeyên Kurdî nivîsî. Tê de got, Çendîn pêşhate hene wê bibine sedem da ku Tirkiye derbasî rojhilatî Çemê Feratê bibe. Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Di gotareke xwe de got ku dawîn pêşhateyên hevkêşa siyasî û li ser erdê didin xuyakirin ku Tirkiye wê derbasî herêma Cizîrê û Kobanê bibe. Yekem, başbûna pêwendiya navbera Amerîka û Tirkiye de, bi taybetî piştî hemahengiya ku derbarî doseya Xaşeqcî de navbera wan de dirust bû û Tirkiye qeşeyê Amerîkî Bronson serbest berda û rakirina sizayan li ser berpirsyarên Tirkiye ji aliyê Amerîka ve. Duwem, lawazbûna pêwendiya navbera rejîma Esed û Partiya Yekîtiya Demokratîk de û xuya ye ku rejîma Esed PYD ji bo cîbicîkirina meremên xwe anîne Rojavayê Kurdistanê û ew merem ew in ku rêgiriyê li Kurdan bike da ku beşdariyê di şoreşa Sûriyê de nekin, her wiha ji bo dirûstkirina şerekî Kurdî-Erebî. Siyem, Biryara Amerîka bi terxankirina 12 milyon dolar ji bo diyarkirina cihê sê serkirdeyên pkk nameyek bû ji bo PYD da ku ji wan re bêje ku pkk di lîsteya terorê de ye li ba Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropayê pêwîst e PYD ji pkk were cudakirin. Doktor Ebdulhekîm Beşar got jî ku egera derbasbûna Tirkiye bo herêma Cizîrê bêhtir dibe, di heman demê de krîza PYD'ê astam dibe, ew jî ji ber ku PYD tu îstratîjiya wê nîne. û ji ber ku PYD bê karname ye, rû li çendîn arasteyan kir. Yekem, PYD çû bo Şama paytexta Sûriyê û li ser astekî nizm danûstandin li gel berpirsyarên ewlehiyên rejîma Esed kir û PYD daxwaz ji rejîma Esed kir ku tevaya navçeyên Kurdî kontrol bike bê şert û merc, lê tu encam ji wan danûstandinan re nebûn. Duwem, derxistina lêdwanên girêdayî bi vegera pêwendiyan navbera PYD û ENKS'ê de û veger ji bo rêkeftinên Hewlêr û Duhokê. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku eger Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê rêkeftinê li gel PYD'ê bike, wê bikeve şaşiyetiyeke mezin de, ji ber ku PYD ne cihê baweriyê ye û berdewam pîlan û ecendayên welatên dagîrkerên Kurdistanê cih bi cih dike. Her wiha Doktor Ebdulhekîm Beşar got ku tevaya amajeyan dide xuyakirin ku PYD baskê PKK'ê ye li Rojavayê Kurdistanê û PYD fermanên xwe ji Qendîlê werdigire. Çekdarên PYD li ser destê girêlayên pkk meşq bi wan hatiye kirin û rejîma Esed piştevanî pêşkêş kir. Doktor Ebdulhekîm Beşar got ku Tirkiye bi tu awayekî hebûna baskekî pkk li Rojavayê Kurdistanê qebûl nake, ji ber ku Tirkiye pkk wek metirsiyê li ser ewlehiya xwe dibîne, bi her awayekî Tirkiye wê berevaniyê di ber parastina ewlehiya netewiya xwe de bike. Di berdewamiya gotina xwe de endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku tevahiya amajeyan didene xuyakirin ku rewşa niha ya PD astem e û rêkeftina Amerîka li gel PYD'ê bi tenê ew e ku çekdarên PYD'ê li gel wê şerê DAIŞ'ê dikin û Amerîka berevaniyê di ber PYD'ê de nake eger Tirkiye êrîşî PYD'ê bike. Di gotara xwe de Doktor Ebdulhekîm Beşar amaje bi bijardeya PYD'ê kir û got, Bijardeya herî sereke ya PYD'ê ew e ku peywendiyên xwe li gel Qendîlê bibira û birîna peywendiyan bibe rastiyek li ser erdê. Herwiha endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku eger PD pêwendiyên xwe li gel PKK'ê bibire, wê demê erke li ser PD'ê guhartinê di nava rêzên xwe de bike û ew guhartin der encamên birîna pêwendiyan li gel PKK wê bi vî rengî be. Tekezbûn li ser daxwazên PD wek partiyeke Sûrî nek partiyeke xwedan pêwendiyên guman lêkirî, dûrkirin û derxistina tevaya çekdarên biyanî di nava rêxistinên PD'ê de û rêgirî li encamdana çalakiyan ji derveyî navçeyên di bin destê wan de, pêwendîkirin li gel opozisyona Sûriyê û dûrketin ji tevahiya kiryarên hovane û teroristî li dijî hember xwe. Vekşan ji navçeyên erebî li bajarên Minbic, Reqa, gundewarên Dêra Zorê, gundewarê bakurê Hesekê û radestkirina navçeyan ji bo xelkê wê. Sizadana tevaya wan berpirsyaran ku binpêkirin derheqê xelkên sivîl de encam dayî. Rawestandina tevaya binpêkirinan derheqê aliyên kurdî de li Rojavayê Kurdistanê û rêdan bi vekirina ofîsan û nehiştina leşkeriya neçar û guhertina rêbazên xwendinê yên îdeolojîkirî çendîn binpêkirinên cuda cuda. Avakirina rêveberiyeke nû bi hemahengî li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ji bo birêvebirina navçeyên erebî yên ne di bin destê rejîma Esed de Herwiha navçeyên Kurdî. Di dawiyê de endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku eger PYD pabendî bi van mercan bike wê demê metirsiya gef û êrîşê li ser Rojavayê Kurdistanê namînin û zemîneke baş ji bo vekirina rûpeleke nû dê dirust bibe lê eger PYD di siyasetên xwe de berdewam bike wê demê PYD berpirsyar e di ber tevahiya derencaman de ku Rojavayê Kurdistanê wê dirust bibin. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê û Neqîbê Sandîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê gotarek li ser rûpela xwe ya fermî derbarî hevdîtinên navbera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYDê belav kir. Tê de got ku tu hevdîtin navbera PDKSê û PYDê de tune ye. Omer Koçerî Neqîbê Sandîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê da zanîn ku tu hevdîtin bi serpiriştiya PDK'ê nehatiye encamdan û eger hevdîtinek pêk were wê di navbera ENKS'ê û PYD'ê de be. Koçerî amaje bi wê yekê kir ku her car PYD dikeve astengiyan de banga yekrêziyê û rêkeftinan dike. Tu rêkeftin navbera PDKS'ê û PYD'ê bi bê ENKS'ê nexasim Partiya Yekîtî nayê pêkanîn. Endamekî encûmena bi navê Encûmena Sûriya ya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve ragihand ku pêwîst e rejîma Sûriyê kiryarên Tirkiyê yên kevin ji bîr nekin û li gel PYD'ê li dijî wan rawestin û hemî deverên dagîrkirî rêzgar bikin. Bêhtir pêzanî di vê raportê de. Serkirdeyekî nêzîkî PYD'ê ragihand ku civînên hikûmetên Tirkî Sûrî yên nehênî ku li Îranê dihatin lidarxistin, armanca wê şikandina Kurdan e li Kurdistana Sûriyê û bang li rejîma Sûriyê kir ku destê xwe têxe destê PYD'ê de û li dijî Tirkî rawestin. Endamê Encûmena bi navê Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve Azad Berazî ji ragihandinê re ragihand ku gelek rêkeftinên kevn hene ku armanca wan hemiyan dijatiya mafên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Berazî derbarê civînên Sûrî-Tirkî eşkere kir ku armanca wan ew e ku rewşa deverên Kurdî li Sûriyê ne aram bihêlin û tekez kir ku siyaseta derheqê Kurdan tê bikaranîn ne ji berjewendiyên welatên deverê ye û ne yê qonaxê. Berazî bang li rejîma Sûriyê kir ku li gel çekdarên PYD karekî hevbeş bikin li dijî Tirkiya ku bi gotina wî pêwîst e rejîma Sûriyê tiştê ku Erdogan û Tirkiye derheqê gelê Sûriyê kirin ji bîr neke. Lewma gerek em bi destê hev bigirin û em li dijî siyaseta Erdogan rawestin û em hemî deverên dagîrkirî ji aliyê Tirkiyê ve li Sûriyê azad bikin. Beriya niha Serokê Partiya Welat ya Tirkî Dogo Brintşîk ragihand ku berpirsên Tirkî Sûrî bi nehênî şeş caran li Tehranê paytexta Îranê civiyan. Her li gorî Printşîk ku ev civîn ji bo hemahengiyê û li ser daxwaza Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dihatin lidarxistin. Printşîk di berdewamiya axaftina xwe de eşkere kir ku ew civîn ta niha berdewam in, ku tê de berpirsên pilebilind û berpirsên hewalgiriyê jî yên her du welatan tê de amade dibin. Belê temaşevanên hêja ji ber gotûbêjiyek bêtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Firatê bi taybetî herêma Cezîrê û Kobanî ya ku niha jî metirsî gelekî lê heye bi rêya Skypeê me mêvandariya şirovekarê siyasî Xalid Kemal Derwîş kiriye. Dema te baş be birêz. Dema te baş serçava. Ez ê dest pê kim te re niha jî gelek metirsî li ser Rojhilatê Çemê Firatê heye bi taybetî herêma Cezîrê û Kobanî. Gelo pêwîst e PYD çi bike da ku ev metirsî li ser herêma Cezîrê û Kobanî nemîne? Êvara we bixêr. Tê xwestin ji PYD'ê niha ku tişta niha çêdibe bi heqê Rojhilata ya Çema Firatê tê xwestin ji PYD'ê ku vegerê miletê xwe reqim yek yanî ew meselê ku ev mentiqa henê ev devera ya kurdî ya Kurdistana Rojava xistî destê xwe de û ew wek partîkî tinê dixwaze hukm bike, kes şirîkê wî tune bin. Ev ev nêrîn yanî her dem isbat kir ku şaş e. Jê tê xwestin vegerê miletê xwe, kesê dî miletê xwe, yê ku ne wek wa difikire, yê wek wa yê yê hişê wa ne wek hişê wa ye. Fe ev mesela tinê go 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 rêk heye, ev rê tinê pêşiya PYD'ê heye go bikar bê pêşiya ev tehdîdatê Tirkî yan metirsiyê bi heqê wa çêdibe. Baş e mamoste ta çi radeyekê em karin bêjin ev gefên Tirkiya li ser erdê werine cîbicîkirin bibin rastî? Wala ew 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 meselê go Tirkiya yanî ew ez di qenaetê min de ew sînaryoyê yê li tiştê li çêbî li devera Efrînê ew tişt ne eynî mesele wê li cem me yanî tê xwestin û ne wek belkî nefsê sînaryo çêbê ew sînaryo zehmet e çêbê ji ber Li wê de Emrîkan ti carî jî negotine em ê meselen ew mentîqa mentîqa nifûzê me ye. Em ê niha mesela aliyê Firatê û bi aliyê Rojava Firatê Rojhilatê Firat ev mentîqa wek Sûriya tiştê çêbî tê de teqsîmatê Sûrî çêbî dibêjinê menatiq nifûz ji Emrîka re ye. Ji ber welê Emrîka wê rehetiyê, wê hesaniyê nahêlê ev mesele ku Tirkiya tehdîdatê xwe, tiştê xwe bibê serî heta talî. Lê ne mana wê ino wê pişta quwatê Qesed bigire yan PYD bigire dijê Tirkiya. Tirkiya helîfkî kevn e, stratîcî ye ji Emrîka re û mişkile mezin ino Di nav PYD'ê de û Emrîkana de jî ti tîfaqek siyasî tune yanî bes ema şixulkî eskerî ye tê qetandin piştî ew şixul xilas bê yanî ev mişkila mezin e ya ku nav eleqa PYD'ê û Emrîkana ti demane tune yanî sedê sed lê wekî yanî ji ber Emrîkan naxwazin ew ew mesele jî ji ber derbaskirina Tirkiye yan tehdîdatê we herin serî Tevlîvîk gelek mezin e, yanî ne ew rehetiya ku cê şika eskereke wê derbas bê û mentiqa bi xwe re bibê, yanî ew ew ne bi wî sênaryoyê welê tê teswîrkirin. Lê ji PYD'ê tê xwestin ku rê vekê ji kesên dî re ku ew jî bibin şirîkê vê mentiqê, ji ber ew hincet ji destê Tirkiye nemînê ku ev mentiqa destê PYD'ê de ye Û Tirkiye qebûl nake, yanî niha jî û siba jî wê qebûl neke ku PYD ev mentiqe destê wê de bê û ew ser hidûdê Tirkiye tişta bixwazê bike. Baş e mamoste li gorî şiroveyên te eger heye em bêjin peywendiyên PYD'ê ji PKK'ê werne veqetandin bi yekcar nema PYD'ê em bêjin fermanê xwe wê ji PKK'ê wergire. Ev ev mesele ji xwe niha tê gotin gelkî. Belkî ev tiştê ev Emrîkana dixwest vê namê jî rê kin. Ew di rengî rengî ji ji PYD'ê re reqim yek ji ware bî got divê hûn xwe ji pkk qut kin bibin wekî partîkî Sûrî Kurdê Sûriya re. Ev mesela henê ew mesela her sê qiyadatê PKK'ê ku xistin di qaîmekî de û dawa henî wek ew caîzekî peren ew kirin melyonê dolara ji bo girtina ew pitir mesacik bî namek bî ji PYD'ê re bî ino hûn divê hûn xwe ji resmî bê siyasî bê hûn xwe ji PKK'ê qut kin. Tevlî ku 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 mesûlînê Emrîkana eşkere gotin em nabînin ino. Pkk wek pkk, PYD partîkî îrhabî ye li Sûriya de. Lê ne mana wê wê ev çîrok bimîne heta talî û PYD îtîmad bike ser va tişta. Divê PYD reqem yek divê PYD karê ser erdê bike, ew karê ser erdê pêşiya rastî be, yanî ne şixulê daxwazek û û nameke, beyaneke. Divê karkî ser erdê bike ku isbat bike ino hizbkî kurdê Sûriya ye di di kar dike di bes di vê cografiya henê de girêdanê wê parçên dî di tun in. Baş e ji ber çi em bêjin hevkêşa herêma Cezîrê û Kobanî roj bi roj aloztir û zehmetir dibe li gorî şiroveyên te? Ji ber tecrîbe isbat kir yanî wextê tu di mentiqekî de bî tu bi ew mentiqe tu bêxî destê xwe de tu keskî şirîk ji xwe re qebûl nekî tu venegerî keskî jî yanî bi mana ino qerara partîkî hukum dike ev ne ne yanî bi ser nakevê li hemî derî bi ser nakevê. Kesên dî ne wek te hene ew jî dijîn wê dê. Kesên dî hene ew jî heqê we heye, mavê we hene, partiyê we hene, partiyên kevn in, wicûda we heye. Xelkên dî, miletên dî hene jî li wê dê. Ew miletê henê tê ser hemiya re biqevîzî û bêjî bes ez ê ecînda partiya xwe divê ew herê serî. Ev eqlî nema di vî zemanî de dimeşê. Yanî Çi kes bifikire bi vî rengî? Ji ber welê yanî roj bi roj isbat dike ev kesê ku bi vî rengî difikirin nikarin jî berdewam bikin di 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 siyaseta heta rojane de jî wê gelek kelemên zehmet werin pêşiya wa wê nikarin sere biqevêzin wê nikaribin xwe jê xilas kin Yanî ev ji ber îdaret naneçhê di hizbkî tinê de kesek dî tune bê bêje wa hûn şaş in yan hûn ev xelet çûne û ya ya muhim îdaratê ku ku wextê dom dikin û ew îdaratê ku bi rastî ji miletê xwe hatine întîxabkirin yanî ji ber welê tirs heye wê tiştê çêbê li wê dê yanî. Baş e eger ev gefên Tirkiya bi nerastî werine cîbicîkirin êrîşî em Kobanî û herêma Cezîrê bike. Eger heye di nerîna te de ku Amerîka berevaniyê bike. Wila ew ew mesela Amerîka ku bêje no heta talî ew ti demanatê ew tun in ji ber PYD ti demanat bi Amerîkana ve girê nedaye. Îhtîmala mezin heye Go bikar bê ev mesele neçê serî, go PYD qebûl bikê wek pêşmergê roj ava ya muhim niha ew e, derbas bin ew jî wek terefik şirîkê wa ne bikevin wek PYD dibêjê divê werin bikevin di bin seha îdara me de û tişta me ava kirî. Ev rengê henê qebûl nakin yanî kesê Kesê terefê ku bawer yanî nikare niha her kes were bêje wila tu were bikeve bin îdara min de wê ji te re qebûl bike. Ji ber te îdara xwe ser nîrînkî siyasî, tewecuhkî siyasî, girêdanên siyasî kes nabe ew tişt ji terefê dî re qebûl nakin. Û xaseten wek Meclis Wetenî Kurdî wek yê ku ku mesela siyasî ya ku îşraf dikin ser Pêşmergê Rojava. Ji ber welê metlûb e ku Amerîkan jî fena bikaribin bêjin Tirkiye ino ev mentiqe ne weke hûn dibêjin destê partiya PYDê de ye ya ku Tirkî dibêjê cenahekî Sûrî ye ya pkk ye wek Tirkiya dibêjê divê PYD şirîkê xwe ji parçqetê dî Kurdê dî bike şirîk ji xwe re reqem yek Meclis-il Wetenî li Kurdî û û taybet Pêşmergê Rojava divê ew jî şirîkê hîmayeta mentiqa Kurdî bin. Hingê gelek hincet, gelek destin, tiştin destê Tirkiye de namînê sebebek muqni ino wela ez ê derbas bim, ez ê wê mentiqê ji destê PYDê derxim. Baş e mamoste kengê wê pêşmerge derbasî Cezîrê bibin? Çi tê xwestin ta ku pêşmerge derbas bibin? Ev mişkile cana gelek yanî wek atifî bê wek ew bê gelek xort in hene gelek kes in hene dibêjin çima derbas nabin çima ev mesele girêdaye bi gelek tiştayê reqem yek divê tehalifa duwelî yanî Emrîkan e divê ev di enca ecinda wa de bê ino derbas bin û karê wa ev tişt bê ji ber ev quwetê yê pêşmergê derbas bin Divê hîmayetî eleqel ji ezmana jî cewî ji ware hebê, hîmayetkî siyasî ji ware hebê, ew divê derbas bin. Yanî ew zirûfê derbaskirinê ku derbas bin û û ew quwatê mewcûd heger yê PYD bin heger yê Qesed bin nav wa de şerik çêbê ev sebeb e ku heta niha negihaye merhele ku wek dibêjin nudûc yanî negihaye xwarina çêne wextê wê nehatiye ku derbas bê lê roj bi roj Roj bi roj nîzîk dibe ev roj û û wê talî jî hela wehîd ev e yanî. Baş e dema ku Tirkiye niha jî derbasî herêma Cezîrê bibe. Gelo wê çarenivîsa doza kurdî wê bi çi rengî be? Wila ew mesela ku Tirkiye derbasî Cezîrê bibe yanî Û çiqa yek welê meselen gazindî wî yan ne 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 bi siyasatê PYD'ê re bê ne pê re bê tiştkî gelkî ne baş e. Tirkiye wextê bixwesta mesela ji bo Kurda yanî taybet ji bo Kurda wê di devera xwe di mentiqa xwe de di Kurdistana ku ketiye bin Parça Kurdistana Tirkiye yanî ew gerek li wê dê ji mişkilê xwe yê kurdî safî bikira. Ema ew û Tirkiye werê Kurdistana Sûriya wek dewleta tirkî yanî stratîciyen ne ti mafê kurda re ye. Ne ji xêra kurda re ye 100% û ebeden wê wê stratîciyen roja dûr ve ne ji salihê kurda re ye. Em dîsa dibêjim Dikarin PYD wê riyê bigirin pêşiya pkk pêşiya Tirkiya ku şirîkê xwe yê dî, kurdê dî yê şirîkê xwe, quwatê Rojava, derbasî Kurdistanê bin, wek quwatin biware bin. Çima tu qebûl dikî tu bi navê Qesed bê, tu quwatin Siryanî bin an Erebî bin tu bêjî ev hemî bi hev re ne, tu çima quwetin dî Kurdî ne, tu wa qebûl nakî tenişta xwe wek quwetik dî Kurdî ne bin seha te de û bin seytara te de. Hela wehîd ev e ji ber vê mişkilê bê zû zû bê helkirin. Baş e mamoste, pirsa min a dawî jî ew e aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê wê karibin gav nabêjin gav nabavêjin ji bo ji ber yekrêziya mala kurdî an wê karibin berjewendiyê xwe yê hizbî û kesayetî karibin ji bîr kin hewl bidin ku yekrêzî di navbera mala kurdî de çêbe. Zanî ev mişkilek eva hanê girêdaye bi hala dîmoqratî û istiqrarê. Yanî niha heta istiqrar tune û ti hisab tune û ti halek dîmoqratî tune, hemî kes dibêjê ez mewcûd im, hizba me heye û hevalê me hene û ew kesê me hene. Yanî ew mesela ku dibêjî yekîtiya kurda û bibin yek û û divê divê zehmetî re bi hev re derbas bin, tecaribê yê kurda yê berê isbat kiriye nikarin vî tiştî bikin. Ti nêt hala wehîd e, ti rengê wextê dîmokratîkî çêdibê, wextê întîxabatin çêdibin, wextê xelk dengê xwe bidin, wê hingê bixweyê kesin ku ku dikarin yanî xelk wa dane pêş, dane nedane pêş, di hala dîmokratî tinê yekîtîkî yanî wek kurdî çêdibê ser esasê quwetê heqîqî mewcûd. Ema niha di hala niha de tê çawa vê reqemê mezin tê wa bigihînî hev û tê wa bêjî wa wela ka em niha ser rêkî bin û ser şorkî bin û ser ser bi tîcehkî em bişuxlin. Ev zehmet e gelkî di vî halê niha de. Baş e gelek spas bo şirovekarê siyasî Xalid Kemal Derwîş gelek spas ku tu li gel me bûyî ser van şiroveyên te. Yekrêziya navmala kurdî bûye mijara rûniştinên tevaya xelkên Rojavayê Kurdistanê. Lê li ser erdê bingav û hewl ji bilî yekrêziya navmala kurdî ji bo hemû merem û ermancekî têne dan. Ji dema ku deselatdariya Rojavayê Kurdistanê ketiye destê PYD'ê baskê PKK'ê û heta weke îro çendîn pîlanên dijmin li ser destê çekdarên PYD'ê hatine bicihkirin û tevahiya aliyên kurdî ji bo parastina berjewendiyên bilind yên gelê kurd li Rojavayê Kurdistanê banga yekrêziya navmala kurdî dikin. Yekrêziya navmala kurdî bû mijara rûniştinên tevahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Lê li ser erdê bêngav û hewl ji bilî yekrêziya navmala kurdî Ji bo hemû merem û armancekê têne dan. Dema ku krîza Sûriyê dest pê kiriye rêkeftin di navbera aliyên Kurdî de hatin kirin. Mîna rêkeftina Hewlêr yek, Hewlêr du û Duhokê, navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk hatin encamdan. Lê ew rêkeftin bi tenê man nivîsandin li ser rûpelan û nekete warê cîbicîkirinê de. Piştî derbasbûna çendîn sal bi ser rewşa Sûriyê de û ji destdana bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê, û dirustbûna metirsiyê li ser herêmên Cizîrî û Kobanê. û guhartina hevkêşên siyasî yên navdewletî careke din deng bilind bûn û daxwaza yekrêziya navmala kurdî hate kirin û gotin ku erke li ser aliyên kurdî tenezulê bikin û berjewendiyên dozê li pêşiya berjewendiyên hizbî û kesayetî deynin. Ji ber eger rewş bi vî awahî berdewam be eger heye ku doza kurdî li Rojavayê Kurdistanê were ji nav birin. Dawîn pêşvecûn yekrêziya navmala kurdî ku ENKSê û TEVDEMê serpireştiyê dikin ew in ku PYDê û TEVDEM daxwaza ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê kir ku xwe ji nava rêzên Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê Sûriyê bikişîne û ENKSê rij de li ser cîbicîkirina rêkeftinên Hewlêr û Duhokê. Berdewam PYDê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bi xeyanetê tometbar dike. Ew jî di dema ku PYDê bihaneyan ji bo welatên dagîrkerên Kurdistanê dirûst dike da ku navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê dagîr bikin. Û Encûmena Niştîmanî ya Kurd dibêje divê PYDê dev ji siyaseta xwe ya dijî doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berde û di serî de girtiyên Kurd ji zindanên xwe serbest berde. Eger aliyên Kurdî bi vî awahî hewla yekrêziya navmala Kurdî bidin û di heman demê de metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê dirûst dibe û ast gihîştiye wê çendê ku eger heye doza Kurdî were ji navbirin. Gelo eger heye ku asoyên zelal ji bo yekrêziya navmala Kurdî werine xuyakirin? Artêşa Tirkiyê gundewarê bajarê Dirbêsiyê li Kurdistana Sûriyê duh Duşembê bi top û çekên sivik ermanc kir, lê tu ziyanên mirovî nehatin tomarkirin. Li gorî ku jêder nexwecehî tekez kirin, artêşa Tirkiyê derdora gundê Çetelê gundewarê Dirbêsiyê ermanc kir û ta êvarî berdewam kir û metirsiyek mezin li ba welatiyan durist kir. Ji dawiya meha dehan ve ta îro artêşa Tirkiyê hejmarek gund û dever li Kobanî, Girê Spî, Tirbispiyê, Serêkaniyê û Dirbêsiyê jî ermanc kir. Li bajarokê Şedadê ser bi parêzgeha Hesekê ve çekdarên PYD'ê bi çekan êrîşî xwenîşandaneke li dijî wê rû dabû kir. Di encamê de welatiyek deh welatî hatin kuştin û hejmarek xelkên sivîl birîndar ketin. Li bajarokê Şedadê ser parêzgeha Hesekê ve çekdarên PYD'ê bi çekan êrîşî xwenîşandaneke li dijî wê rû dabû kir. Di encamê de welatiyek hat kuştin, hejmarek xelkên sivîl birîndar bûn. Wek nerazîbûnekê li ser kiryarên PYD'ê û çekdarên bi ser ve, rewşa aborî û ewlehî ya ku bajarokê Şedadê yê ser bi parêzgeha Hesekê ve tê de derbas dibe, duh duşemê xwenîşandanekê rû da û xwenîşandaran sloganên dijî PYD'ê gotin û daxwaza derketina PYD'ê ji Şedadê kirin. Ji aliyê xwe ve çekdarên Sûriyaya Demokratîk, HSD, yên ser bi PYD'ê ve bi çek û otombêlên leşkerî êrîşî xwenîşandaran kirin û gule avêtin wan û hejmarek birîndar kirin. Lê ta demeke dirêj xelkên Şedadê li cadeyan gihiştin hev û kom bûn li hember wan rawestiyan. Li gorî hin jêderên xwecihî belav kirine çekdarên HSD yên ser bi PYD'ê ve Gundê El Herîr yê nêzîkî bajarokê Şedadê bi topên hawn armanc kirin. Di encamê de welatiyekî sivîl hat kuştin û du zarokên wî bi tundî birîndar bûn û dest û lingên wan ji ber giraniya birînan hatin birîn. Derbarê topbarankirina gundê El Herîr û sedemên wê bûyerê, xwenîşandana Şedadê û rewşa ku ew bajarok gihiştiyê de PYD'ê tanha tu daxuyanî belav nekiriye. Bajarokê Şedadê dikeve başûrê Hesekê bi 60 kîlometrî. Li ser sînorê Sûriye û Iraqê ye, li ser riya sereke ya bajarê Hesekê û Dêrazorê ye. Piraniya xelkên wê Ereb in û ji hoza cibûr in. Hejmara nişteciyê wê nêzîkî 20,000 kes e. Di destpêka şoreşê de Artêşa Azad ew bajarok desteser kir. Piştre grûpên çekdar yên tundraw, piştre jî rêxistina DAIŞ'ê û herî dawî Ji beriya du salan ve jêr kontrola çekdarên Hêzên Sûriyaya Demokratîk ya ser bi PYD'ê ve ye û gelek ciwanên Kurd li wî bajarokî şehîd ketine. Rêxistina Qendîl bi hevrêzî li gel Rêveberiya Kampa Domîz ya Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ahengek ji bo zarokên dibistanan lê darxist û tê de diyarî li ser zarokan hatin belavkirin. Herwiha şanoyek û hejmarek stran hatin pêşkêşkirin. Hez kem ku em cîlekî peyda bikeyn ku fe'len qutabiyê me her temenê biçîk fêrî hindek. Yê me pêdivî ye demê ji qonaxekê dest pê dike tişta qonaxeka dî ku li qutabxanê dest pê bike. Hingê zanîn têtin yanî perwerde, terbiye û te'lîm. Dikeyn pêdiviya kempê dikeyn ku. Belê zor spas bo rêveberê fermangeha jînga. Hindê me dikarê jî. Rêxistina Almanya ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22mîn salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd Şehîd Kemal Ehmed Derwîş Emîndarê Giştî yê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û Şehîd Şêxmûs Yûsif endamê berê yê Polîtbîroya Partiya Çepa Kurd li Sûriyê her wiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dihamê Mîro sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li bajarê Dortmund ya Almanyayê vejand. Rêxistina Almanyayê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera şehîdbûn û koçbarkirina sê xebatkarên Kurd li bajarê Dortmund bi amadebûna hejmarek mezin ji alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vejand. Rêxistina Almanya ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22mîn salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd Şehîd Kemal Ehmed Derwîş, Emîndarê Giştî yê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û Şehîd Şêxmûs Yûsif endamê berê yê Polîtbîroya Partiya Çepa Kurd li Sûriyê her wiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dihamê Mîro, sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li Dortmonda Almanî vejand. Bi wê boneyê hejmareke berfireh ji endam û kadir û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ENKSê beşdar bûn û gotarên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurd û gotara PDK û malbata şehîdan hatin pêşkêşkirin. Hemî beşdarbûyên salvegerê diyar kirin ku peyama wan ew e ku li ser rêbaza xebatkarên navborî bimînin û mafên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bi dest bixin. Her wiha diyar kirin ku ev salveger wekû wefadariyekê ye ji kar û xebata wan ya dirêj re ye ku wan ji gelê Kurd re rê vekirin ji bo gelek waran û gelek zehmetî dîtin û pêwîst e hemî gelê Kurd li ser şopa wan bimîne. Encûmena Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê de bi boneya şeşemîn salroja şehîdbûna Hozan Ebdilhelîm Ebû Zêd daxuyanîk belav kir. Tê de tekez kir ku şehîd Hozan Ebdilhelîm Ebû Zêd li ser destê çekdarên PYDê hatiye terorkirin û şehîdkirin. Di şeşemîn salroja şehîdbûna ragihandkar Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd, Encûmena Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de tekez kir ku şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li ser destê çekdarên PYDê hate şehîdkirin. Di daxuyaniya Encûmena Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê de hatiye ku li rêkefta 19 11 2012 çekdarên PYDê Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li bajarê Serê Kaniyê yê Kurdistana Sûriyê teror kirin û ew şehîd kirin. Encûmena Sendîka Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê di daxuyaniya xwe de şehîdbûna Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li ser destê PYDê şermezar kirin û got ku di dema çekdarên Artêşa Azad dixwest Serê Kaniyê û navçeyên Kurdî dagîr bike, şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebûzêd romala bûyera û pêşhateyan dikir, lê ji aliyê nîşanvanên PYDê ve hate armanckirin û şehîd bû. Encûmena Sendîkeya Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê tekez kir ku rola şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebûzêd di tevgera ciwanên Kurd de yên ku li piştevaniya şoreşê dikirin gelek bi bandor bû û gelek kenalên asmanî yên ku bi navbang pişt be romala şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebûzêd girêdan û vîdyohatên ku tomar dikirin li ser akranên wan kenalan dihate pexşkirin. Di şeşem salroja şehîdbûna Hozan Ebdilhemîd Ebûzêd, Encûmena Sendîkeya Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê tekez kir ku ew jî gelê Kurd re peymanê nû dikin û ew berdewam îş û azarên miletê Kurd wekû xwe bigihînin ber destê xelkê. Tu hêzek nikare vîna wan bişkîne. Duh li Hewlêra paytext semînarek derbarê wêjeya zimanê kurdî û zaravên wê û şêweyê rastkirina zimanê kurdî û pêkanîna zimanekî stender ji bo hemî kurdan ji aliyê Diktor Ferîd Se'dûn hate pêşkeşkirin. Ev semînar bi xwe yanî li ser zimanê kurdî bû. Zimanê kurdî bi taybet û zaravên zimanê kurdî û rola wana li ser pejirandina wêjeya kurdî û li ser netewa kurdî û li ser civaka kurdî. Û ew bandora çêdibe di navbera zimanê kurdî de û zimanên herêmî ê gel vê dekê û ew yanî wê çawa çêbibe bi kurdî gelo wê derfetek bê vekirin ge em karibin van zaravên kurdî bikin yek û em karibin zimaneke kurdî stender bipejêrin ji kurda bi timametî re bi giştî re yanî ge kurd li kijan pirçeyê Kurdistanê be karibe fêrî wîna bibe karibe pê binivîsîn û pê bixwîn û pê biaxive. Hewl dine ge em karibin Wek navendeke ji bo zimanê kurdî li Kurdistana Sûriyê yanî Rojava jî ava bikin. Em ser vêna dixebitin û. Bi rastî giringiya van çalakiyê gelek hene. Çalakiyê bi taybet wek dibêjin muhtem in bi meselê seqafeta kurdî û bi şeklekî taybet li ser meselê zimanê kurdî. Kêşeyek zimanê kurdî mezin heye em hemû kes zanin. Gelek dandinûstandin çêdibe di vî warî de. Îro doktor em spasiya wî dikin bi rastî hinek li ser mijarê felsefa ziman û li ser dîroka zimanê kurdî ştexelî. Wezîrên Berevaniyê yên Rûsya û Tirkiyê ji bo destêwerdaneke bilez li Sûriyê li Sûçî civiyan. Îro li bajarê Sûçiya Rûsî Wezîrê Berevaniya Rûsyayê li gel hevşanê xwe yê Tirkiyê Xelûsî Ekkar civiya û rewş û karê pêwîst li devera bêçek li Sûriyê gotûbêj kirin. Di civînê de Şoygo tekez kir ku rewşa niha ya ku li devera bêçek li Sûriyê tê re derbas dibe, pêwîstiya wê bi biryara destêwerdaneke lezgîn heye vê çareseriyek ji wan pirsgirêkan re were danîn. Hikûmeta Kazaxistanê li ser zarê wezîrê derveyê welatê xwe ragihand ku wê di dawiya vê mehê de gerek din ji danûstandinan derbarê Sûriyê li Esîtana were lidarxistin. Bi amadebûna welatên gerentîtar û nûnerên rejîm û opozîsyonê wê were pêkanîn. Hindek ji derên xwecihî Kazaxistanî ragihandin ku wê gereke din ji danûstandinan derbarê Sûriyê di dawiya vê mehê de li Asîtana bi amadebûna welatên gerentîdar were lidarxistin. Ajansa Enterfax ya Kazaxistanî li ser zarê Wezîrê Derveyê Kazaxistan Xeyret Ebdulrehmanov diyar kir ku gera bê wê di rojên 28 û 29 ê vê mehê de bi amadebûna Îran û Rûsya û Tirkiye were lidarxistin. Ji bo gengeşakirina pêşhateyên dawî li Sûriyê bi giştî û parêzgeha Idlibê bi taybetî. Ebdulrehmanov eşkere kir ku hemî aliyên beşdar dixwazin rewşa Sûriyê guftûgo bikin, bi taybet rewşa Idlibê û vekirina riyekê ji bo vegera derbeder û koçberan û aramkirina rewşê di Sûriyê de. Ebdulrehmanov da diyarkirin jî ku wê nûnerên rejîma Sûriyê û opozisyona wê jî di civînan de amade bibin. Medyayên Rûsî jî eşkere kiribûn ku rewşa Idlibê û rêkeftina Rûsî-Tirkî ji bo pêkanîna devereke bêçek wê yek ji mijarên sereke bin yên civînan. Herwiha encamên lûtkeya çaralî ya ku li Îstanbola Tirkî di navbera Rûsya û Tirkiye û Almanya û Fransa hatibû lidarxistin wê li ser were rawestandin. Beriya niha civînên Asîtana gihiştin rêkeftinekê bi avakirina deverên kêmkirina astê şer, lê cîbecîkirina vê biryarê demkî bû, ji ber ku rewş paşî dîsan têk çû û şer vegeriya holê. Beriya niha Tirkiye û Rûsya gihiştibûn rêkeftinekê ji bo avakirina devereke bê çek li Idlibê, wekû rêgiriyekê ji êrîşa rejîma Sûriyê li ser parêzgeha Idlibê û biryar bû ev rêkeftin têkeve warê cîbecîkirinê lê pabendî bi hindek xalan nehate kirin, lewma car caran tevlihevî di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û hindek grûpên çekdar li Idlibê rû dide. Şahê Siûdiyê Selman bin Ebdilezîz ragihand ku welatê wî piştgiriya çareseriya siyasî li Sûriyê dixwaze. Bin Ebdilezîz di gotareka xwe de piştgiriya Siûdiyê ji çareseriya siyasî ji krîza Sûriyê re xwest û koriyekê ji bo vegera aramiyê ji Sûriyê re. Bin Ebdilezîz herwiha diyar kir ku çareseriya siyasî wê Sûriyê ji hemî nakokiyan xilas bike û wê rêxistinên terorîstî dûr bixe û rê ji bo vegera penaberan were vekirin. Şandayê Navdewletî ji bo Sûriyê hişdarî da ku eger heye Rêxistina Neteweyên Yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berî dawiya vê salê berde, eger gihiştin bi rêkeftinekî di vê derbarê de. Şandayê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura Encûmena Ewlehiya Navdewletî agahdar kir ku Emîndariya Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres daxwaz jê kiriye ku di posta xwe de bimîne ji bo bicihkirina erkê xwe yê dawî. Erkê Dîmistura yê dawî ew e pêkanîna komîtekî ji bo danîna destûrekî nû ji bo Sûriyê, ku Dîmistura amaje kiribû bi amadebûna xwe ji bo şandana vexwendinan ji bo endamên heman komîtê, ji bo pêkanîna civînekî di heyva bê de. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê huşdarî da ku eger heye Rêxistina Neteweyên Yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berde, eger gehiştin be rêkeftinekî di vê derbarê de, berî dawiya vê salê neyête kirin. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura di vê derbarê de ji civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî re got ku ew rojên dawî de ne ji hewlên berhevkirina Komîta Destûrî Sûrî û serbar kir ku eger heye ew negehêne pêkanîna komîtekî destûrî bawerpêkerî. Dadweriya Rûsya biryara bêdarvekirinê bo çend welatiyekî Sûrî stand. Ew jî bê tometa kuştina balefervanekî Rûsî di sala 2015 de. Ajansa Tans ya Rûsî ragihand ku dadweriya Rûsya li navçeya Basmanî li Mosko biryar da ku çend welatiyekî Sûrî bê tometa kuştina balefervanekî Rûsî di sala 2015 de werine bidarvekirin û piştî desteserkirinê bi sê mehan biryara bidarvekirinê were cîbicîkirin. Dadweriya Rûsya navê wan welatiyên Sûrî yên ku bê kuştina balefervanê Rûsî tometbar eşkere nekirin. Wezîrê Derve yê Brîtanya bi seredanekî gihişte Tehrana paytexta Îranê û biryara destêwerdana Îranê di Sûriyê de yek ji mijarên gotûbêjiyan be. Ajansa Reuters ragihand ku Jeremy Hunt Wezîrê Derve yê Brîtanya duh seredana Tehran kir û li gel çend berpirsiyarekî pilebilind yê wî welatî civiya û tekezî li ser wê yekê hate kirin ku rêkeftina otonomî ya welatên pênc ku yek li gel Îranê yek ji sedemên sereke ye ji bo berbelavbûna ewlehiyê. Her wiha di civîna Wezîrê Derve yê Brîtanya li gel berpirsyarên Îranê behsa rewş û cenga Sûriyê û destêwerdana Îranê di Sûriyê de hate kirin. Malpera Der Spiegel ya Elmanî eşkere kir ku Wezareta Derve ya Elmanya di heftiya borî de raportek derbarî rewşa Sûriyê amade kirin û tê de got ku hîna rewşa Sûriyê metirsîdar e û metirsî li ser jiyana xelkê dirust dike. Loma nabe penaberên Sûriyê werine dîpotkirin. Wezareta Derve ya Almanya hişyarî da aliyên peywendîdar ku penaberên Sûriyê yên ku tawana encam didin dîport nekin. Malpera Der Spiegel ya Almanî eşkere kir ku Wezareta Derve ya Almanya di heftiya borî de raportek derbarî rewşa Sûriyê amade kirin û tê de got ku hîna rewşa Sûriyê metirsîdar e û metirsî li ser jiyana xelkê dirust dike. Raporta Wezareta Derve ya Almanya ku ji 28 rûpelan pêk tê, Di demekî de hat ku Wezareta Navxwe ya Wîlayeta Saksonya biryara dîportkirina penaberên Sûriyê stand. Ew jî piştî ku boyera destdirêjiya seksî ji aliyê heft kesên Sûriyê li dijî welatiyeke Almanî hate encamdan. Li gorî ku di raporta Wezareta Derve ya Almanyayê de hatî, operasyonên leşkerî li Sûriyê kêm bûne û lêdwanên Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed dema ku dibêje ew ê tevahiya Sûriyê bi zorî kontrol bike, cihê metirsiyê ne. Lewma nabe penaberên Sûriyê werine dîportkirin. Raportê amaje da ku eger heye penaberên Sûriyên ku ji Almanya û welatên Yeketiya Ewropa werine dîportkirin, rastî kuştinê bibin û ew propagenda Rûsya û rejîma Esed derbarî vegera ewlehiyê ji bo navçeyên Sûriyê dûr in ji rastiyê. Bi vê biryara Wezareta Derve ya Almanya eger penaberên Sûriyê Serpêçiyan jî encam bidin aliyên peywendîdar nikarin wan dîport bikin û bi tenê karin li gorî yasayên Elmanya îcraatan li gel wan bikin. Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û heta weke îro bêhtir ji 500,000 Sûrî penaberî Elmanya bûne. Elmanya tekez dike ku hîna dem zû e da ku mijara vegera penaberên Sûriyê were behskirin. Alîkariya tîma Arkê bultena me bi dawî hat. Beriya bi dawî anînê jî em ê ser nûçeyan bîra bibînin. Doktor. Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku dawîn pêşhateyên hevkêşa siyasî û li ser erdê didine xuyakirin ku Tirkiye wê derbasî herêma Cezîre û Kobanî bibe. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Omer Koçerî ragihand ku tu hevdîtin navbera PDKS û PYD'ê de tune ye. Endamekî encûmena bi navê Encûmena Sûriya ya Demokratîk ya ser bi PYD'ê ve ragihand ku pêwîst e rejîma Sûriyê kiryarên Tirkiyê yên kevin ji bîr nekin, li gel PYD'ê li dijî wan rawestin. Artêşa Tirkiyê gundewarê Dirbêsiyê bi top û çekan erimanc kir. Spas we temaşe kir mênin di xweşiyê de.